هلا بعد ما البلديه الله يعطيهم پشتی العافيه کو شارەداریە کابلên taxa Eşrefiyê rakirin hatin û çûna nav taxê hêsantir bû û rê asantir û paqijtir bûn. الطرقات اسلس وانظف والله يعطيهم العافيه يا رب. هلا اجل شوتر راکردنا ئاستەنگان گاوەکە سەر ji سەد ئەرێنیە لەبەر ku mirov nikare di nav di kevanan de bijî. Dema asteng hebûn me hest dikir ku em di dorpêçê de ne lê niha rewşehtire mirov dikare bi azadî derkeve û vegere. خففت عبء على المواطن من ناحية Vê gavê barê welatiyan ji aliyê çûn û hatinê ve bi taybetî çûn û hatina otomobîlan sivik kir û rê kurt kirin ku ev yê jiyana xelkê hêsantir kir. Lê em hêvî dikin ku dewlet li ser binêsaziyê bixebite û riyan çêbike ji ber ku rewşa wan gelek xirab e û tijî çal û kabil in. Divê dewlet di mijara binêsaziyê de zêdetir hew bide ji ber bandora wê ya li ser welatiyan. في الوقت هذا الحمد لله Spas ji bo Xwedê تسهيل حركة piştî rakirina astengan hatin û çûna otomobîlan û xelkêz bi hêsan bû û her kes bi hêsanî û bi awayekî aram diçe û tê. بكل سهولة وبسلام.